Nesrîn Elî bajêra Amêdiyê hatime ser dinyayê wekî nîvek xelkê Iraqê êkê heft 1960. Min êkî heft 1984ê em min xêzan dariya pêkînay min çar zarokê heyîn du kiç û du kur. Bawer bike qederê wel me kir ku em biçine amadeya çandinê di wextê re piştîngî peymangeha çandinê û piştîngî kulîca çandinê di her şûnekê girêdayî bi çandinê veke. Min jî çi weke em dikarin me damezrandinê jî her ser wezareta çandinê û tenê de şilekê girêdayî bi her bi çandinê ve. Çimku lewa me taybetmendiyeke warekê destnîşan kirî de wegirtî di kuştin xizmeta miletê xwe bikin di vî warî de. Zêdebarî pêşkêşkirina bernamekê şîretkariyê çandinê li radyo û televîzyona Duhok ev e teqrîben sih sal e. Gel hindê jî min ev gulxaneya heyî demê xwe barê pêtir vê gulxanê de birêve dibem. Bawer bike ez şêm me wextê xwe ez hemî ji birêve dibem. Yanî min bernameceke heye jiyana xwe de ez bername xwe ya hefteyane dadim. Roja radyoyê radyo, roja televîzyonê televîzyon, roja montajê montaj e. Sê roja min gel hevalê tên em çûne erdekî bi xwe tawlekê dikeyn. Saetek rojê min a heye ez YouTubeê ve û bernamecê çandinê bît gelek pêçê pêşketiyê çandinê ez hevalim gel wan yanî danûstandin dikin konê nîtirîn pêşkeftin ketit gurapana çandinê de çi ye çimû çandin ne bes ev an ke tu dibînî. Xwarin hemî dixweş in. Bes lênana wa cêwazî cêwaziyê ye. Ez gela hez savarê dikim bes ke qedrê wê bigirin. Rastî yanî nabe te îla gûş bîtin. Ez xwe hez guştî nakim em şêwekê giştî. Para petingî guştî spî hebî ez hez dikim. Bes savareke ku bêjin ya qedrê wê bigirin ya pir mirîş bîtin, kuvar bîtin ev tiştên nû ke derketî rastî tama xwarinê xweş dikin. Te zanî muqebîla dê xweş gel bin, nîskeka ya xweş gel bîtin ez xwe gel hez dikim. Kê parî jî poçin nayên ku ser pişka xwarina ye bes ew jî ew xatîn ewazan vileyîtin. Barê pite heş şînê vebî dikem, heş bedlêt nîlî dikem, rastî ev e. Bes ek bijîn pîstê min bî îhtîmala wekî esmeriyekê ye, tu bê tu rengekî wesa bike ku rengê te veketim. Min ca bara pêtin ku ez wan reng got hilbijinim ku nexwastim ku em ez tu em ku bijin wecekî televîzyonî ne. Tu bê tu em wesa xwe berçav bikin ku xelk sibay xebera nebî tam bo wextê ev ê çawa ye. Wextê min dest hovêtiye xizmeta cûtyarê me danzdeyî pênc not û duwê êkemîn xelek li televîzyona hingî Kurdistan bû hate pêşkêşkirin. Roja paştê wextê ez çûme Sîkê pangî televîzyona Kurdistan deng veda çimku ev satelayîta û ev qenata û ev pêşketine nebû. Çi ez dîtim dest xweş, çi ez dîtim dest xweş, çi ez dîtim dest xweş rastî xweştirîn roj bû. Xwedê hîviya min hîviyeka giştî ye yanî me kes ji me em neşên hîviyê taybet danîn çim ku hîviyê taybet jî hîviyê giştî ve girêdaye. Yani ez hez dikim ev her çar parçeyê Kurdistanê bîte êk. Ev dijminkariya navbera miletê Kurd nemînîtin yanî ev şere şerê yê renga û denga û ew yanî her ku berî min gotî em hemî mirovîn.